Bînerên hêja îro 24 Tîrmehê ye ango bi gotineke din îro di dîrokê de weke rojeke reş ji bo gelê Kurd e ji ber ku beriya 101 salî bi peymana Lozanê ya ku di 24 Tîrmeha 1923 de hebûna gelê Kurd hatibû înkarkirin û ev peyman 101 sal e di meriyetê de ye ango bi vê peymanê re 101 sal e li hemberî gelê Kurd polîtîkayên înkar, qirkirin û pişaftinê têne meşandin. Peymana Lozanê Naveroka vê peymanê çi ye? Bi taybetî bandoreke bi çi awayî li hebûna gelê Kurd jê kir? Em ê hewl bidin bi awayeke kin bi we bînerên hêja re parve bikin. Ji xwe her têkildarî vê yekê jî nûçeya me di rêzê de heye. Lê em destpêkê ji wê yekê dest pê bikin ku peymana Lozanê di 24 Tîrmeha 1923 de hate îmzakirin ku ev peyman di navbera dewleta Tirkiyeyê û wê demê kesên ku aliyên di şerê cîhanê yê yekemîn de bi ser ketibûn hate îmzakirin. Di peymanê de êdî ji ber ku li bajarê Lozanê hate îmzakirin ev peyman êdî weke peymana Lozanê derketibû pêş. Ev peyman bi taybetî ji bo parçekirina Kurdistanê me got weke rojeke reş ji bo gelê Kurd tê naskirin ji ber ku bajarên Bakurê Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê di nava sê dewletan de hate parçekirin ku ji bo Tirkiye, ji bo Sûriye û ji bo Iraqê hatin hiştin. Ger ku em derbas bibin di nava peymana Lozanê bi awayeke kurt û kurmancî ji bo peymana Lozanê çi tê gotin jî têgîna ku herî sereke ya ku derdikeve pêş ew jî dîroka damezrandina Komara Tirkiye ya ku bi peymana Lozanê re pêk hatiye, ji bo Kurdan jî êdî weke dîroka qirkirina gelê Kurd derdikeve pêş, piştî 101 salan gelo di paşerojê de tişta ku tê xuyakirin çi ye?